Belê guhdarê me her wiha li Komela Şawişka do rûniştinek guftugo ser ramana Mistefa Xelîfê ya tê naskirin bi navê El Qewqaa hat lidarxistin. Berê ji bo em zanyariya bêtir nas bikin ser rûniştina ku do li navenda Komela Şawişka hat derxistin anekê bi me re ye Mamoste Emrîn endamek ji endamê Komela Şawişka. Belê siba te bi xêr mamoste. Gelkî bi xêr serçava. Mamoste Emrîn tu karibi ji me re biaxivi ser rûniştina wenî do ya ku Qewqaa guftugo kir di rûniştina xwe de gelo kî ê ku beşdarî xeleka we bûn? Do rîwaya El Qewqaa ji Mustafa Xelîfê re û muxricê sînemayê ê Sûrî em li ser rûniştibûn weke ku hûn zanin neşata salon li edebî teqrîben şehrî ye ew her 20 roja bi rîwayekê dibin dixwînin. Mêvanê salonê gelek in û ji heme amaran e yanî zarok ne an bes ji 18 û banî re heka ciwan bin heka mezin bin bi emir mezin bin em nabê xitiyar. Belê. Mêvan pir in bi rastî. Belê. Mutexasisîn tên, qurra tên, muhtemîn tên û hinek muhterîfînê xwendina rîwayê jî hazir dibin. Belê mamoste Emrîn te got ev salona şawişka edebî ya wêjeyî her meh li dar dikeve. Gelo her meh hûn ramanekî bi taybet wek bê hildibijêrin û îxtiyar dikin yan jî pirtûkên din ji pêvî ramanan û rîwaya? Ê pir, ê exleb rîwayê ye. Belê. Her dawiya salonê iqtîrah dibin ê mêvan herekî rîwayekê iqtîrah dike û dûra em yekê ji wê mecmûa ku wa iqtîrah kirî em dineqînin û em haziriyayê dikin, em dixwîn û haziriya nîqaşê dikin ji mew'idê bê re. Belê mamoste Emrîn Komela Şawişka ya jinê yê bi taybet û ev rûniştina ku lê rûdinên bi taybet ser wêjeyî ser edeb e. Gelo girêdana we her duka bi hev re çi ye? Dizanê gava cimî dihate damezrakirin 2012 de hedefek ji hedefê nake ku em karibin pîrekê tewîye bikin û em mearfê û medarkê zêde bikin. Celsat û muhaderat hebûn bes irtîqa nedibûn û mistewa ku em pîrekê bihêlin ku rîwayê bixwînê. 2013 de ev meşrûeyê salona edebî dest pê kir û me xwest em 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 mêhvana pir bikin bi rastî ne bes muxteser bê ser pîreka tenê yanî zilam tên, can tên, xort tên. Pêş ket tişt. 2013 heta niha pêşî celseke hîwarî bû di nava a'dayê cimîyê û hinek hevalê cimîyê bes niha derî vekiriye ji hemû kesê di bajarê Qamişlo de ku werin cimîyê hazir bin heke Kurd bin, heke Ereb bin, heke Xiristiyan bin mêvanê nakê ji mentiqê kamilen tên. Belê mamoste Emrîn asta ew mistewa ku guftugoya nîqaşa rîwayê de gelo ew asta bilind e yan astek normal e? Ez bêjime te ino asteke gelkî bilind e digihê yanî mistewa ku em bêjin mutexesisîn û akademiyîn ez ez ê hinkî mubalexê bikim. Rojna rojna ku te bin hazir dibin yanî mistewa nîqaşê digihê misteweke akademî ye. Bes Mistewake niha ku em tê de nîqaş dikin, mistewake em nabêjin mutexes, mutexesisîn hazir dibin tê de, bes exleb ji wa qura'ine adî ne, muhtemîn in û hinek jî muhterifînên rîwayê yanî karin fêdê di nîqaşa xwe de bidine ê dora xwe jî û ê dora xwe jî bi xwe re rakin yanî pêş bixin fikriyan. Belê gotinik te yî dawî ji guhdarê Hêvî FM re mamoste Emrîn. Ez spasiya Hêvî FM dikim û ez wa dawet dikim ku hazir bibin rîwaya bê ya Mesair ji katib re Rub'îl Medhûn. Belê. Sî heyva niha spas ji we re. Spas ji bo telîfona te mamoste Emrîn ser rûniştina do ku li Komela Şawişka hat lidarxistin. Ew guftugowa ser ramana Mistefa Xelîfê ya tê naskirin bi navê El Qewqaa. Spas ji bo beşdarbûna te jî bi me re ser agahiyek te da me. Belê guhdarê me ku şeya me yî çalakiya bi dawî bû em pêvîn û demek xweş bi me re derbas kir.